Kurdistana Sûrî. Li berdewamiya sê rojan Kongira Sêyemîn ya Tevgera Ciwanên Kurd hatibû lidarxistin. Bi navê Kongira Faris Mihemed, hevrêzkarê tevgerê yê ku çûyî li ber dilovaniya Xwedê. Kongir li bajarê Dêrikê li dar bû, bi hazirbûneke xuyayî ji partî û rêxistinên siyasî û civakî û her wiha rewşenbîr di destpêka roja wê ya yekemîn de. Doz dikin ku we kongreyê xwe di hundirê Sûriye de, di Kurdistana Sûriye de we bicî bikin. Ev bû sê meh bi ser demê Mu'temerê Îtîhadiyê Tevgera Ciwanê Kurd ket fe me biryar da inu em Rojavayê Kurdistan çêkin. Piştî wêna me dît Dêrik aramtir e ji hemû bajaran fe me biryar da inu em Dêrika Hemko çêkin bi hazirbûna zêdî 120 endama ji Endî werê heta bi Efrînê û ji Kurdistana Tirkî û Iraqê û ji Ewropa. Di kongir de guftûgo û danûstandinên berfireh çêbûn di nav endamê tevgerê de li ser rola ciwanan di vê qonaxê de ta planên durist deynin ji bo civaka kurdî di Sûriyeyê de û her wiha rola xortan di tevgera siyasî de. Bang li ciwanê kurd yê li Herêma Kurdistanê kirin ku tevlî Hêzê pêşmerge bibin yê tevî hêza nebe em hêvî dikin û em bang li we dikin ku vegerina ser axa welatê xwe û banga vî jî me kir li hevdemê ku biryara li leşkeriya neçar rawestin. Projeya me bo em plan nadênin di Rojavaya Kurdistanê de bê çawa em karibin miletê me yê Kurd bi xaka xwe ve were girêdan. Dijî Teğyîra demografî ya ku li mintiqê çêdibe û karibin hêdî hêdî em karibin yê ji derve karibin hêvî bi ware çêbin werine hundir. Di roja sêyemîn de ji kongir tevgerê hilbijartinên xwe çêkirin û hevrêzkareke nû û cêgirê wî û her wiha dezgeha şopandinê hatin hilbijartin. Yek ji wan astengiya jî belkî berhevkarê giştî yê Tevgera Ciwanê Kurd kesine dixwest ku xwedî şehde bin, xwedî şehden camîî bin û ji aliyê vê dijî geleka dixwest bêhtir xwedî kefaat bin. Didîtin belkî kefaat bêhtir karibe vê tevgerê bi rê ve bibe. Di ber vêna de belkî heta bi desta jî hinek qerebalix û dengbilindbûn jî çêbû lê me di riya hilbijartinê re me karîbû avaya çare kiribaya û hate hilbijartin berhevkarê giştî. Hêjayê gotinê ye ku Tevgera Ciwanên Kurd di dozdehê meha Adarê de sala 2005 hatibû damezrandin. Di bîranîna yekemîn de ji serhildana Qamişlo û xorta hewl dabû ku yê bi rola xwe ra bin bi tevgera kurdî ya siyasî re li dijî rejîma Be'es û karî bimênê li ser xwe heta agirê şoreşa Sûriyê pê ket. Kongira sêyemîn ya Tevgera Ciwanên Kurd li hundirê Sûriyê li bajarê Dêrikê îro hat bidawîxistin. Her wiha tê de gelek biryar hatin standin ji bo çareserkirina şoreşa Sûriyê û doza Kurdî. Fener Ehmed Orient News. Dêrik.